55 sal derbas dibin ser karesata şewata sînema Amûdê. 13 heyva 11 sala 1960 de zarokê Amûdê dibine qurbanî ji bo piştgiriya şoreşa Cezayirê. Lê hinekî kes ku hatine rizgarkirin ji wê karesatê wiha behsa vê bûyerê dikin. Sînema ji bo usbû teberra bû ji bo Cezayir. Kirîna wan bitaqa ji ji me hat xwestin em tulab bûn wê çaxê em sefa çara bûn. Ji sefa yekê heyanî sefa şeşa deviyê te ev bitaqa hanê bikiriya. Yanî kirîna wê îcbarî bû. Derbaskirina sînema ne îcbarî bû. Sînema bînayê wê ji axê û heriyê bû. Jora wê yanî seqfê wê beşt û text bûn. Wellahî sêrib saet bû zêdetir bû kêmtir bû me nerî carekê wilo film qut bû ji şaşê. Me li pişt xwe nerî wilo xerebiş hebû qerebalix û ruhnî çêbû. Di wê çîkê de me nerî haylo giçawa agir yanî gûr bûye gelekî gelekî agir gûr bûye. Heyanî di wê lehzê de di şibakar de diket agir. Sebebê reîsî film bû. Madda film wek TNT 300 kîlo ji madda TNT di hundirê sînema de agir pê ket. Agir pê ket kes nema kare vemrîne. Heger çilo heger têxin nav avê nema vedimire. Ev berî tevdî. Û sebebê reîsî û hundirê sînema seqfê wê beşt bûn û pûş bû û tîrik bûn û bi çewala pêça bûn. Ew jî zêde kir yanî Nûşewta wê ya sisiya hundirê sînema bi nîv metrê ji erdê ji erdê nizimtir bû. Zarok wexta bazdan tev di likumên li hevdu û yekî pêl yekî kir. Wê çaxê got ê neyê jî Arîf ê bên sînema ê varê we bifeqidên çi ji we kêm bi ê feleqal we ê ku nehatibin. Wî qêrînî ji dawî hat. Ji loc hat. Wextê ji loc hat me li pişt xwe nerî agir giya gişî. Dîwarê wê û seqfê wê giş bû agir. Devê derî girtî bûn, quflandî bû. Em giyan devê derî, em rabû kirî man me hevdu defişan, agir bi pirwaza jor ket. Wextê pê ket, me destê xwe da serê xwe, dest şewitî, me dest tiltanî serî dişewit. Di mawey 55 salan de gelê Amûdê her sal weke vê rojê pakrewanên sînemê bi bîr tînin. Encumena Niştimanî Kurdî, Xocehiya Amûdê meşekê li dar dixe ku bi dehan ji gelê Amûdê beşdarî wê meşê dibin di gel alên Kurdistanê û alên reş mûma pê dixin li ser peykerên wan pakrewana. Em her sal çi sala heye wek vî wextî di vê wexta han de wek îro êvara ku sînema şewitî. Em tim vê zikra han îhya dikin bi xelkê Amûdê, bi mêvanê wê. Bi rastî di ewilî de zehmetî hebû. Ji ber hikûmetê nedişt cana jê me gul tanî gelek jê di ser dîwar diketin hundir de û ew gula da tanîn ser û muxaberata nedişt. Û rexmê wilo jî me ew ew tirsa han dişkenand çi sale hebû me ev zikra han me îhya dikir bi şiklekî yanî wek divê me ji wî re nekiribû. Gelek lêkolîn û nerînên cuda di sedemên vê bûyerê de hene. Lê pirsa talî ya ku gelê Amûdê dike ku ev zarokana beramberî çê û ji bo çê bûne qurbanî. Ya pêwîst ew bû ku ev zarokana ji bo gelê Kurd û rizgarkirina xaka Kurdistanê bibane qurbanî.